Kirina dibistana seretayî li Almanyayê bi zimanê Kurdî û Almanî ku rêxistina Komeleya Yekmalê ava kiriye ev yek û niha hêdî hêdî ber bi pêş ve diçe û bo sala dahatî ew ê bikeve meriyetê û xwendin dê tê de çêbibe. Me mêvandariya Gunay Darêci Rêvebera Komeleya Yekmalê li Berlînê kiriye ew tevlî bultena me dibe. Birêz Darê Cem xêr hatin bultena me, em kêfxweş in hûn tevlî bultena me dibin berî her tiştekî. Gelek spas, ez jî pir kêfxweş bûm. Ez îro tevlî we dibim. Zor spas ji bo dawetnama we. We weke komeleya Yekmalê çawa biryarekî bi vî awayî de biryar da gaveke bi vî awayî bawejin ku dibistaneke Kurdî Almanî vebikin ku xebatekî gerekî giring e ji bo Kurdan bi taybetî Kurdên li diasporayê Almanyayê? Rastî çawa jî destpêkê de got komala me 30 salî zêdetir e Almanyayê paytexta Almanyayê Berlînê eva gorî 5-6 salan e hemû Almanyayê em karê xwe dimeşînin. Armanca me tevî malbatên Kurdan taybetî tevî malbatên Kurdan heça parçê Kurdistanê tevî zarê Kurdan tevî civanê Kurdan jinê Kurdan kar bikin û zimanê wana, çanda wana û nasnama wana van welata winda nebin û komala me komaleke wisa ne. 2014 Berlînê me baxçeyê zarokan duzimanî vekirin, kurdî û almanî, kurmancî almanî. 2018 Baxçeyên zarokan duyemî me vekir. Evana jî gavnê girîng bûn ji bo ziman, ji bo nasnama Kurda. Taybetî Kurd hela jî Almanyayê, ne tenê Almanyayê, Ewropayê rastî bin nasnama xwe da nayêne xuyanê. Yanî kîjan welatî hatine, ew Tirkiyê hatine mîna Tirka dihatine xuyanê. Mîna Ereba yan jî mîna Farsa dihatine xuyanê. Ji bo ez bawer dikim nasnama Kurda ji bo nasname ziman û çanda Kurdî ev gavê dojin înstîtûsyonel ev gavê sazî Tî bûyîn gavnê giran girîng in. Yek ji wan a ça min got baxçeyên zaroka bûn. Ê baxçeyên zarokan gorî ez bêjim danzdeh sal in em vê beşê de kar dikin û tecrubê me hene. Eva tecruba jî em birin him ji ewa malbata. Yanî xwestika malbata bi girîng bû. Dojin zarê me sê sala çar sala têne baxçeyên zarokan Kurdî fêr dibin, Almanî fêr dibin. Lê belê sirak baxçeyên zarokan derdikevin. Rastî mîna zimanek dimîne ji bo wê jî dibistan girîng bû. Baş e. Gelo pergala xwendinê hatiye amadekirin û dê pergala we ya xwendinê bi giştî çawa be? Hûn dikarin hinekî derbarê naveroka programa xwendina xwe de agehiyan bidin me? Em ê dibistana me dibistaneke du zimanî ye, Kurdî û Almanî, Kurmancî û Almanî ye. Yasayê Berlînê ve girêdayî ye. Senato rastî programê dide me. Lê belê yanî em sena em em bi kurdî em ê ziman kurdî û dibistan kurdî û almanî ye lê girêdayî yasayê qanûnê vî welatî ne. Ji bo wê jî yanî programa wê ya mifredata wê ya bi Senatoa Berlînê tê. Dibistanê de dersa zimanê kurmancî, zimanê kurdî û almanî dersê bêne dayînê. Wekî din jî ew dersê dinê mesela muzîk, sport û ew dersê dinê jî yê du zimanî bêne dayînê, kurdî û almanî. Yanî her ziman weke hev yê bêne dayînê û pola yekemîn heya pola şeşemîn. Ferqa her zimana hev ra tune. Her zimanek ku zêde zimanek kêm nîne, her ziman jî weke hev yê dibistanê de bêne dayînê. Ji bo wê memostayê tenê ji bo zimanê almanî em ê tevî memostan kar bikin û tenê ji bo zimanê kurdî em ê tevî memostan kar bikin. Belê birêz Daricî tiştekî balkêş yanî tiştek hate fikra min yanî li wê derê xwendikarek yan şagirdek ew ê bi mêjiyekê kurdî bifikre kurdî fêr bibe yan dê bi almanî bifikre kurdî bifikre yan jî di aliyekî din de ew ê behsa dîrok erdnîgariya kurdan çanda kurdan di wê dibistanê de were kirin yanî Ew zarokên ku hinek zarok hene li Almanyayê ji dayik bûne, qet welatê xwe nedîtine. Yanî di hêla em bêjin dîrokî de, erdnîgarî de, çand û ziman de bi giştî ev ê behsa welatê wan were kirin ji bo wan, ji bo ku agehî wan di derbarê welatê wan de hebe. Mesela pola yekemîn, duyemîn, alfabet, alfabet yê kurdî fêr bibin, almanî fêr bibin. Lê mesela pola sêyemîn pêdatir naverokê de dîrok jî heye, naverokê de mesela geografî jî heye. Yê geografiya kurda jî fêr bibin, yê dîroka kurda jî fêr bibin, yê çanda kurda jî fêr bibin. Ez mînakekî bidim baxçê me zarokan mesela du cejn ji boy me pir pir girîng in yek ji wana Newroz e hemû zarê me û malbatê têne baxçên zarokan cejna Newrozê nas dikin dîroka wê dizanin naveroka wê dizanin û em cejna Newrozê ji boy zara û malbatan pir coşekê va em pîroz dikin. Cejnek jî ya Almanyayê, dîroka Almanyayê ye, Weihnachten doje, Noel. Em wê cejnê jî, yanî ew her dik jî her çand, ziman û huner her yê her kultura jî her çanda jî naverokê de bibin. Rastî mesela gele zar baxçê me zarokan Kurdî fêr dibin. Lê belê ziman tenê axaftin nîne, ziman tenê fehmkirin nîne. Ziman eger em bixwazin zimanekî baş, zimanekî pêşdaçûyî gerekî ziman meriv bikare bixwîne û binivîse. Û dibistan ji bo wê pir girîng e. Zimanê kurdî yê bigihêje wê astê profesyonel zarê yê bêne dibistanê yê kurdî bixwînin, binivîsin, xeber bidin, biaxifin û fêm bikin. Û ziman wê wê demê digihêje asteke rastî meriv bêje asteke baş. Belê. Yanî bawerim di aliyê fêhmkirina netewî de eger mirovek bikaribe ku bifikire, bi kurdî bifikire, wê demê dikare baştir zimanê xwe jî fêhm bike bêguman ew xebatekê gelekî girîng e hûn dikin bi rastî. Baş e di aliyekî din de Kurdên Almanyayê çawa li wê projeyê dinêrin? Yanî bi tenê li Berlînê na. Yanî hûn dibêjin ew dibistanek bi tenê li Berlînê vebe yan jî daxwazî hene ku li herêmên din yên Almanyayê Kurdên wan dera daxwaziyekî wiha li we kirine ku li herêmên din jî dibistanên Kurdî vebibin? Yanî rastî kingê me eva çend heftene me belav kir em ez salan e vê proyektê ve mijxûl in. 2021 me dest pê kir em amade dikin. Em ê 2027 da dest pê bikin dibistanê vebikin. Coşeke pir mezin heye. Yanî hemû eyaletê Almanyayê yê Ewropayê jî gele welatan, gele bajaran an me re dinivîsin, an me re têkiliyê hildidin. Rastî dixwazin hemû yanî Kurd kîjan parçeyê Kurdistanê dibe bira bibe diaspora bi pir kêfxweş in, pir coş in. Kelecanîk me da jî heye, cem wan jî pir heye. Ez hêvî dikim em bikaribin belav bikin. Eva gaveke em ê vê gavê bavêjin. Belkî çend salê din ê şûn ve em bikaribin eyaleteke dinê ya Almanyayê, eyaleteke dinê jî em bikaribin dibistanekê vebikin. Gelekî baş e. Eva gava rastî ne tenê Almanyayê, Ewropayê yanî gaveke yekemîn e. Ez bawer dikim sazî, komale Kurda dikarin vê ewê de hinekî eyaletê dinê yan jî welatnê dinê dikarin gav nesa bavêjin. Tecrûba me heye. Em em ê em ê alîkar bibin yanî mecbûr nîne em vebikin. Sazî komalê Kurda dinê jî dikarin rastî tevî wî karî bibin û yan jî tiştekî xwe xwe jî tiştekî se ava bikin. Yanî hin dibêjin însiyatîf destê we daye we dest pê kiriye û komaleyên din yên Kurdan jî dikarin li her derekî ku bikaribin vebikin û hin jî dikarin alîkariya wan bikin. Ev jî Bi rastî jî xeyn xebateke gelekî pîroz û giring e. Mijarekî din jî heye gelek giring e ew bawernameya zarokan ew ê çawa be yanî gelo dê beşek ji programa xwendinê ya Almanya be yanî dê were qebûlkirin bi hemû awayekî di nava Almanyayê de yan jî ew ê çawa be yanî bawername jî giring e ji bo wan zarokan yan jî eger polen seretayî qedandin ew ê li nawendî çi bikin wana? Yanî em em dibistanê destûra Senatoya Berlînê vedikin. Yanî em bi serê xwe venakin. Ji bo wê jî salan e em didin distînin. Konsepta me qebûl kirine. Yanî em em ê ça kar bikin, kîjan metoda ve kar bikin, karê me yê ça bimeşe dibistanê de eva diyar e û hatiye qebûlkirinê. Yanî em anegorî yasa yanî qanûna kar dikin. Şeş salê din îş û me mesela zarek pola yekemîn de dest pê kir heya ya şeşemîn Almanya Berlînê Dibistana seretayî heya pola şeşemîn e. Pola şeşemîn wêdatir jî ew zarana dikarin Almanyayê hemû herne hemû dibistana berdewam bikin. Armanca me em destpêkê aha dest pê bikin çend salê din şûn ve tenê pola şeşemîn de nemînin em dibistana xwe hinekî berfiretî çêbikin. Yanî dojin gîmnazyûm an jî lîse jî bikarbin em dibistanê hinekî mezin bikin û kingê xelas kirin destê wan de du zimanî kurdî û almanî û dikarin hene unîversîtê jî hemû gişk qebûl kiriye yanî hiç problem tune.